Roj baş û bi xêr hatin gelê mêvanê me delal û temaşevanêkerê me hêja. Em ji te dest pê bikin hevalê hêja. Navê min Evdila Zirtavî. Belê. Navê birê min jî Evdilmecîd Zirtavî bû. Ez ji bo pozê wî 22 salî nexwendî. Pozê wî hingî dirêj bû, ev tabi 22 salî nişanî ye. Belê. Ev nişanê wî jî wer qebûl nekir, got gerek tu estetîk emeliyatî bibî. Wela ew jî çû daha winda bû. Pozê wî jî hingî dirêj bû, ça avê dixwar pêşiya Devî pozî diket nava avê. Pekî îmkanê we tune bû hûn estetîk ameliyat bikin? Na wele îmkanê me qet tune bû. Ew ji bo wî ca ana ka ez ji bo wî hatime. Eger erdê me jî dengê min tê te ser hemen me aramî jî bike. Nîşaneyê te ji we re te qebûl dike. Dibe ez bî pozî wî mezin jî Ew dikin, qebûl in. Îca ji ku hatine? Hêviya me jî ew e ku vêga li me temaşe dike û dengê te jî wa înşallah wê çûbê ku bigihîje were mala xwe û ew sora wê çû. Ez jî ji bo berê xwe hatim. Ha xwişk im. Silav, silav. Elo, navê Elo. Tamam xwişk im. Xwişka min herhalde soranê te pir in em ê te bêrin dawiyê em ê rehet rehet xwe re xwe bikin. Em ê vêga ji hevalê xwe dest pê bikin. Kerem ke. Navê min Mehmet Bêxwas. Ey ji ma jina xwe hatim. Jina min jî me malê terk kiriye. Olaya me awa bû. Du roj sê roj kuçikekî me bû navê Qerebaş bû. Dihewtê dihewtê min jî rokê ez rabûm ez qeherî ma tu du roj sê roj ser çi ye? Ez çûm li kûçikê xim rast darkî tê re bixist. Û dawenê jina min hate ji min re got te çima tu kûçikê dixî? Min jî got layê bavê te ye lê neximê. Ji zibana wî lafê min telefonê layê xwe dike xezûrê min yanî. Jê dibêje kî ji te mêrê min yanî zavê te ji te re bi gotiye kûçik falan. Hûn radine teke ew pênc heb layê xwe hatin min malê girtin nehişt ez xeber dîm jê. Odanê dareke di ser min ez der roj xestexanê de mam. Ez hatim gotin jina min çê bû. Dewam dike ez ê nizanim baş re xwe. Eger min doymiş dike ise ez bijim bira were ez bi zibana wî kûçkê jî özür dilemiş dikim. Yê te kî bira were. Ê min jî berê min çû. Tamam. Navê Ebûyê. Ez dîsa ez bêjim malê. Belê kerem ke. Eger tu min temaşe kî dikî jî ez dibêjim kî were malê zimanê te ez kûçkê jî özür dilemiş dikim. Pekî ev çi olayekî bî ji bona kûçkekî û radibin aîlekî xera dikin, jina te radibe ji malê diçe ma hîç aqil were tune bû hûn çawa ji bona kûçkekî şer dikin? Wela aqil ke jina min tune bû. Ma xezûrê min jî aqil pir tune bû. Çima min ji kûçkê re gotibû layê bavê te min jî çiye ji bavê xwe gotiye tu ji te gotiye kûçik. Çi eleqa ser û hebe îstî. Îja me terk kir, di heksê hev gelê me du dema. Ka ez çawa bikim? Xwişka min te vat. Xwişkê te vat şey zariyê te li gel vat te ne? Wek ba min. Vat te ne? Ke zariya daniye û reviya çiye mala bavê xwe re. Çend heb zarokê te ne? Sê heb. Sê heb. Em çi bêjin em îşala dengê te diçê û bi wê re mala xwe. Îşala ez dua dua bijin ez ma zarokê xwe were ez bona zarokê xwe ji zimanê kuşkê uzur dilerim piştî ama ziman were başka tiştî newere. Îşala li temaşe dike. Îşala. Îşala îşala. Ha xwişka min. Kerem ke em te nas bikin xwişka. Navê min Şerîfa Dizek. Belê. Belê te çi? Tu çi hatî programa me? Wele ez bo mêrê xwe hatim. E çawa yanî ji bo mêrê xwe? E wele mêrê min şeş mehe nayê malê, şeş mehe, tam şeş mehe nayê malê. E pekî çi dervê jê li kurê ye? E wele ez ku zanim, ez zanim çi jê min tune ye. E. Navê mêrê min, ew re bêjim. E bêje ji we. Navê mêrê min Memed Dizek an ji gundî jê dibin Hemoyê Dizek. Hemoyê Dizek. Erê Hemo hestiyê te mişkê Hemo. Pekî ev Hemoyê Dizek çi şî dike? Hemo wele îş nake, Hemo, Hemo diz dike, Hemo çi dike, Hemo îşî nake, Hemo betal e, digere. Pekî çima ji malê çû we şer kir, çi derdê we hebû? E wele me ji xwe hema em hema zewcin heya ana em şer dikin, royê 15 bî şer li me dixe. Pekî çi hevala we hebû qal te dixiste? E wele nizanim Hesen Bey. Rokî çû bajêr hate got ji me spagetî çêke, min got Hemo spagetî çi ye? Çima ku wisa gote, Welehî înan bike ya yeqîna te ji Xwedê me ew romoqekî ez ê kir pişta min ve şikande Hemo. Em ê tu çima çi bikim min zedkî terbiyesiz. Terbiyesiz çima çi bike min zedkî. Ew xweş bûye. Çi bike min zedkî me çi. Nabine vê derê şer bikin. Eyb e şer bikin. Em çawa dikarin ji te re bimjî bin? Hesen Bey, hemû, hemû erkî tu min sêr dikî sê, hemû, hemû were malê min sê. Hemû tu min sêr dikî sê, tu min temaşe dikî sê were hemû. Ez bo te hatim vê derê, bê namûs. Telefoneka me ye. Alo. Alo. Kê re temaşe dikin? Hemû ye, hemû, dizeke, dizeke bide. Defa ki xweşkem, tamam. Ez, ez Mehmet. Hemû, hemû. Mehmet yoksa Hemoyê dizek? Eynî Hemo jî dibêjin, Mehmet jî dibêjin. Peki, va tu dibînî pîreka te ji guna te çi dibêje? Üstê şikandin, üstê şikandin, tu li ku rî? Ez derê wî qebûl nakim ji xwe. Wî derketiye televizyonê li ba millet te kî ewsa bi rezîl jî kir. Ez derê wî naxwazim. Tu ji xwe rezîl î. Hiş, sen ji derê kê wisa xeber didî. Hiş! Tu ji xwe rezîl î Hemo. Qebat kir derê xwe dendeyî. Ê Hemo, Hemo ez ê dê quloçê wisa tawîzê te bikim. Eqlê te bibînî Hemo ez ê dê quloçê wisa awa quloçê wisa qalin tawîzê te bikim. Bêzabûs. Tamam hinek sakîn be em wî jî temaşe bikin. Hesen ez xatirê ez qebat kir derê dikim naxwazim te re xeber bidim. Xatirê. Ega tu dibê çi? Telefon girt. Tu çi dibêjî pekî? Ez dibêjim dizek, dizek dibêjim baş ne ez ê dibêjim dizan kir bê çi bike bize kesek çavê te daxînim. Çavê çavê te daxînim. Xweşka em sakîn e. Çavê te daxînim. Misafir ez oran serê. Deqa kî. Ser bêjî porte. Xweşka em sakîn e. Fedînatî terbiyesiz. Hadi deqa kî. Oğlum terbiyesiz, terbiyesiz. Sarı bize kena rute. Tamam. Em natin bize şer bikin. Em hatine çare giyorum. Ama Sürekli ne tekrarlamış nekin. Hesen ben Xuşka min, tu dibê hem çîmkên dirên hem tiratikê dikê xwe tînî ber de eyb e ev problem e. Milet li me dirên e, komşiyê me hene, eyb e ya. Xuşka min tamam da, deqa kî, deqa kî, etekê xwe nakê wê birên e, tu ranekî ev de program e yanî, eyb e çê. Deqa kî. Tamam bes e vaj hundirû dibên, zamanê me nemaye, zamanê me qismî ye, deqa kî. Pîreka min heye, her êşê xwe ji çi bûm şer? Hesen Bey, çiqas belekî xweşikê. Gelî mêvanê me delal, wextê me nema, ji ber em ê programa xwe qedînin. Gelî mêvanê me hêja, ku li ber televîzyonê xwe li me temaşe dikin û mêvanê me vê derê, em hatin dawiya programa xwe. Heta sê roj şûndê em ê dîsa bi hev re bin. Pêga bi xatirê we, şeva we bîne xweş.